Dema we xweş be, ez birayê we Şukrî Yûsif im ji ber daxwaza birader Elî Kolo min xwest hinekî zanyarî ser gundê me yî Mosako bibêm. Ez bi xwe ji gundê Mosako me. Gundê me yî Mosako ji navçeya Reco herêma Efrînê derdora 30 kîlometrî 31 kîlometran ji Efrînê ve bi başûrê Rojava de dikeve. Nêzîkî 2 kîlometran ji navçeya Recoyê. Piraniya gundiyê me li vê dawiyê vegeriyan yani 70% heta 75 vegeriyan dora 200 mal e bi xwe. Ana dora 18 mal ji ew kurtêl xwarina tê de mane înşallah ew jî herin. Gundê me bi xwe zeytûne darên zeytûnê çandina zeytûna û di bera genim û cihe û nîsk û nok û tiştê wilo tê nasîn û xwedîkirina pez. Wekê gotî pileyê bilind hene di nav gunda mihendis, doktor, wek gotî derçûyên zanîngehên bilind hene. Gundê me bi xwe ev gundê ana derdora 200 sal bêtir pêde bûye. Ji berî wê hema ji me û teqrîben kîlometrekî wê de vêr dibêjin xirabê Mosako de gor gotina dibên nisaxîk bela bû li nav gel de û ji wir bar kirin û hatin ev gundê ana li dar xistin. Mezel goristana gundê me bi xwe kevnare pir kevnare bîreke romanî jî tê de û bi xwe wek daristanekê û digotin qedexeyê kes jê bike ji ber xezeba Xwedê lê danakeve kes newêrî ew dar û berê wir qut kirin lê ev kurtêr xwalina sedî teqrîben 40-50 jê qut kirin. Ji me wê de gundê me ber rêya hêsin de ye, rêya hêsinê qîtar şerq serî digotin. Ew jî pireyeke pir li wir navdareyê vêr dibên pira heşergê bi zimanê me Efrînî Reco û bi xwe navê wê Cisir here dere bi Tirkî here dere çi tê çi wateyê nizam. Ez hêvîdar im hinekî zanyarê me dane li kêfa we bên û kêfxweş im silavê me ji we hemiye re bibîn xweşiyê de.